azadiyê em bi bîr tînin û em bejna xwe bi rêzdarî li ber tewînin û em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdê têkoşîna azadiyê re rêzdarî em bejna xwe cimînin û sersaxiyê ji wan re dixwazin. Heval weke heval Zelal heta roja me ya evro em vê berxwedaniyê dikin û li ber xwe den bi keda weke hevala Zelal çawa kedek li tengaviyê de xelkê Şingalê bi jinê Êzidî ve hat û îşa me bi me re parve kir, bi me re îşa me bi me re kişand. Weke hevala Zelal gelekî em pê îşan bi rastî weke jinê Êzidî me jî xwest em evro merasîma wê çê bikin û bîranîna wê çê bikin. Bi sayta awan û heta roja evro em karin li ber xwe bidin weke jinê Êzidî em karin li ber dijmin bisekinin, em karin bersiva dijmin bidenê tê bi keda êd weke heval Zelal. Û ti cara heval Zelal însaneka hêjayî bû, însaneka kedkar bû, însaneka kiçik û mezin re heval bû. Tiştekî gelekî gelekî êkî nesax ba, ço jê re dayikek ba, balêd bû heval jê re. Bi şêva li malêd me weke jinê Êzidî li hat li ba me, li ba me îşa me bi me re dikişand, li ba me dima Şingalê hemiçkî kar û xebat gelek te'b heval Zelal dît li Şingal ciheke Şingal nemaye kar û xebat Zelal tê de nekirî. Însaneka a xulk vekirî bû, a dil paqij bû, a dil safî bû. Ez û ew vêk re çûne Efrînê. Em çûn Efrînê, li Efrînê bû wî çaxî gozê li Efrînê mînim. Em vêk re çûn weke xelkê Şingalê em çûn Mertalê zindî. Heval Zelal em û ew 4-5 şêva li vêk re bûn li wê derê jî. Û li vê derê 6-7 sala keda wê ya mezin li Şingalê de hebû. Weke jin em ti cara ti cara em nahêlin keda wan bê windakirin û keda wan nîvê rê bimînê. Em dîm şopdarê wan şehîdan e û şopdarê çawa dijmin jinê li tirsihê jinê dike hedef. Em jî weke jin em jî pê şopa a wan şehîdan e û em ti cara hevala Zelal ji bîra nakin. Hevaleka me ya hêjayî bû bi rastî kedeka wê ya mezin li Şingalê de hebû. Bêfesal em bi ber ketin. Em gelek pê îşan û dîsa çend dijmin hevalên me şehîd bike û hî bêtir em li pê doza wan bin û ti cara doza wan li qadê namînê weke hevala Zelal. Û em dîsa sersaxiyê ji vir hetanekî Efrînê em ji malbata wê re dixwazin rêzdarî bejna xwe li ber de dicimînin. Destpêkê şexsê heval Zelal de em şehîda hemî bîr tînin, şehîdê şoreşê hema em bîr tînin, em bejna xwe ber de ditewînin. Em sersaxiyê ji malbata heval Zelal re dixwazin, em sersaxiyê ji serokatî re dixwazin, min ji rêxistina xwe re dixwazin. Xwedê bike serê hemiçkayî sax bê. Heval Zelal însaneka wasî bû, heka kê re meşîba yanî cihê xwe dilê her însanekî de çêdikir. Yanî nefeseka wisa kiçik ne dilê kesî ji xwe nehişt. 7 sala li ba me bû, me bi wê pêk re kar dikir. Wê rojekê dilê kesî ji xwe nehişt, wê her însan radî dikir. Însanekî xwestba yanî xwe bide paş heval Zelal ço. Yanî peyveka xweş taniye ser rê heval Zelal. İnsanek nikarî gazinekê ji heval Zelal ke. Evro me jî ser xwe ferz dît weke keda wê gelek li vir de hebû. Em merasîmekê ser navê heval Zelal çêkin. Keda heval Zelal gelek Şingal de hebû. Her însanekî pê re meşîva, pê re heval bû, bi zaroka re heval bû, bi jina re her wasî kar bi rê ve dibêr. Ez bêjim Daha heval Zelal însaneka wasî bû, nikarî însanek jê biqeherê. Yanî dema ji ba me çoyî xatirê ji me xwestîn, yanî gelekî em ya em êciz bûn, ew êciz bû. Yanî me navî heke vîna me be heta dinê heval Zelal ji ba me çoba. Em sersaxiyê careka di ji malbata wê re xwazin serê rêxistinê sax bê.